21 heyva deha 2018 de hatime girtin li ser riya Dêrikê û Bana Qesrê bû cihekê ne diyar rastiya çûma çend çiqasî mam jî me nedizanî ku çi cih e û hinekî di odek yekane de zêdeyî 36 roja mam. Li wir em lêpirsîn û ew dihatine kirin. Lêpirsîn jî bi şêweyekî baş rastî dihatin hatine kirin. Tenê em karin bêjin yanî tişta herî giring di jiyana mirovekî de her demî azadî ye. Dema ku azadî ji dest diçê tiştên dî hinkî qels dimînin, giringiya wan namîne lê şêweyê lêpirsîna Ti îşkence, ti gotinên çewt, şaş bi rastî nehatine kirin. Li wir li her gaveka ku lêpirsîn jî dihate kirin, çend car em tûşî lêpirsînê bûn. Her gav yanî min digot ez ez ê nîzîk herim malê lê ez hatim veguhêstin bo dadgehê, dadgeha Navkurê. Li wir jî niyaba giştî ew wê jî dîsa dubare ew pirsê ku dihatine kirin dikirin. Me rastî got ew ew in tiştê ku min gotîn. Ta li dawiya wê jî ez bo dadgehê bi xwe çûm, dadgeha Navkurê li wir jî ji min re destpêkê dîsa wa jî tiştên ku di lêpirsînê de her wiha tiştê ku di niyabeta giştî de jî hatîne gotin ew dubare kirin. Tiştekî ne rewa di karê me tenê de û ed qenatekî ne destûrdayî de kar dikim. Li ser wî şêweyî, li ser wî awayî ez hatim dadgehkirin bi salekî wekû tê naskirin di zimanê yasayê de zanek salekî qedaî yenî ne heyf. Di pey wê re ez hatim veguhêstin Dêrikê. Bi rastî jî Em ê bimînin wekû me soz ji xwe re dayî li ser rêbaza partî û Berzaniyê Nemir xizmeteya kurdayetiyê bikin. Ev rêbaza me rêbaza ku hê ji Şêx Ebdselamê Mezin dest pê dike ku tûşî girtinê û her wiha sêdardanê bûyî û berdewam dibe ta wekû niha Ew girtin, revandin, çi karên diyê ne rewa ku bara me de werne kirin, ew me natirsînin, me naçemînin. Tenê gazindê me dimînin gerek şêweyekî biratî, şêweyekî ku em ji ber doza Kurd, hebûna Kurdayetiyê îro Tûşî metirsînê dibe, divê dîtinek dî, gavek dî were avêtin ji bo em karibin vê qonaxa hinê dîsa pê pişk û par tê de nemîne.